مرحبا تماشاوانین من هجان به برنامه تورنتاری لپیشبری ونه. اما وی هفته جی جاجی پولیتیکای شرعی تایبت بردوام بکن. کرم کن ام به هفره گهداری بکن. شرعی تایبت لترکیه ده قادم بیردوزی، چکداری، چاندی و جواکی ده خواب سازید که. دما کو ده همو قادان ده خواب سازید که خود گهین هیزه که یکانه یا کنای تک برن او هلوشاندن. او روشکه پر بخطره. پشتی 12 ایلون او لترکیه هاتیه پیکانین. او کسی که پشتی 12 ایلون جدایک بونه آنجی جیانه وان پشتی 12 ایلون به شکل بونه وکی نفشه 12 ایلون تی بناف کرن. نفشین که دوار فکری ده هاتیه لاواز کرن، جه سیاست هاتیه دور خستن، جیانه که لگور دل خواه اساس دگرن، تو برپرسیاریه که ناگرن سرخواه، هین بهتر کلیه و لسر بنگه ها آجوین خواجین بنگه دگره بگشتی دورکتنان جنرخان پیناست که. دما کو بحث نفشه 12 ایلون تی کرن افتیم و گوتن. راستیه بشین جواکی ین کو ده پیواجوی 12 ایلون ده مزن بون و بشکل بون تاوی یا کردان باندور اخواه لسر تفگر شورشگری ین دنجی کریه. جبر کو آواهی جواکی یا کو مروف تده دجین جعالی رژیم شرعی تایبت و بگرینگی هاتیه شکل کرن ده انجام ده اراده وان هاتیه شکاندن و او عادتن کو به نورمن جواکی رنه لحف هاتینه به دست خستنه. ضربه 12 ایلون رژیم اکبوکو ریل بر کسان دگرد. دا کو او کس جبو دولت نبنگف. پیوانین ویجی هنه. مینک işkence in kutem pekanin hene. Civak de pevajoyen gırtine yen se anji şeş mehan de rasti işkence yandahat. Jibo şkandına iradeye van u neçarkına tesimbune jise mehan der xıstin şeş mehan. Hin jivan jisaldaki zedetir bi işkenceyle rubru hatın hıştın. Evci terza ku 12 ilone der xıst hole bu. Gel berbidar ve kine ve hatın birin. Operasyonun berfire hatın darxıstin. Ku rojan dom kirin. Kesin dilgir teji helikopteran hatın dalıqandın. Ev bu panziran di kolanan da hatın kaşkirin. Ev hevldan şer'i taybetin ku bi tamami tepeser kirin, tüne kirin u bindeskine muhalefete şoreşker armanç dikir. اوی حتی راده کی işkenceyle tepke. Evi hatta raddeye ki bitere rubru bibe. Paşeci yan dete bikuje yan jibixwe bimre. Ev behsa keliyen taybetit ke. Lebeli sazuman kına şer'i taybet adnav civake dene keliye ke pevajoye ke vedbeje. Lebeli sazuman kına şer'i taybet adnav civake dene keliye ki pevajoye ki vedbeje. Tarikat, pekuti, istihbarat, hevkari u sıxurbune ji peşxistiye. Lihin de veran dejenerebune peşxistiye. Jibo ku nehêlin ciwan beşdarî têkoşîna şoreşgerî bibin, bizanebûn divan hemû waran de çilvirîşê pêşxistin. Maddeyên hişbir û fuhuşê pêşxist. Di nav dezgeha dewletê de gelek karmendên sivîl ev yek wekî erkê sereke li cihên ku ji wan re hatine tayînkirin pêk anîn.
دولتا ku cara ewl bi musakkadîmê fuhuşê da nasîn ev kevne şopê domand û fuhuşê bêtir pêş xist. Wan rê li ber pêşketina alkol, xumar, çilvirîş û her cûre xirabiyê ve kir. Serdema 12 îlonê ji aliyê şerê taybet ve yek ji serdemên herî girîng e. Weke ku me da diyar kirin 12 îlonê navê pêvajoya ku şerê taybet di qada siyasî, aborî, çandî, civakbûn û di nav civakê de bi taybetî li ser jinan hatiye sazkirin e. Îro li Tirkiyeyê siyaset, civak, aborî û hemû mafên jinan hemû ji nû ve tên şekildan. Hewildana jinû ve avakirinê an dêwê red bike an jî dê qebûl bike. Di bingeha mijarên ku ji hêla redkirin û qebûlkirinê ve têne nirxandin de derbeya 12 îlonê heye. Derbeya 12 îlonê heta ku rastî tu astengiyan nehat sîstema xwe bi serkeftî bicîhanî. Ji kêliya ku berxwedan dest pê kir di sîstema ku ew hewl dida biafrîne de şikestin derketin holê û berxwedana li dijî şerê taybet zemînek nû bi dest xist. Civakê kişand nav lêgerînên cuda. Têkoşîn û berxwedana pêşveçûyê li Kurdistanê bûn sedema rêxistinbûna cûr be cûr a şerê taybet. Ji aliyê şerê taybet ê Tirk ve bingeh û derfetên pêkanînên vê yekê jî hene. Heya bingehên dîrokî yên ku li ser van ava dibin hene. Ev yek ji bo têgihîştina bingehên dîrokî yên şerê taybet jî girîng e. Pêşengên pratikên şerê taybet ku paşê xwe wekî sîstematîk li Kurdistanê saz kirin, di wê serdemê de dest pê kirin. Di tepeserkirina serhildanên Kurdan de Kurd li dijî Kurdên din hatin bikaranîn. Di tepeserkirina serhildana Bedirxan Bek de bikaranîna Yezdan Şer yek ji mînakên vê yekê ye. Siyaseta İmparatoriya Osmanî ya li hember Kurdan di wê serdemê de bi vê yekê ve sînordar nema. Sirgun û komkijî hatin jîn. Di dema Sultan Hamîd de ji Kurdên ku bi navê wî de hat binavkirin re alayên Hamîdiyê hatin avakirin. Van koman bingeha cerdevanên gund ên ku piştî sala 1984 hatin damezrandin pêk anîn. Damezrandina dibistanên eşîra jî di heman serdemê de pêk hat. Di van dibistanan de zarokên serokeşîr û navdarên Kurd de hatin leşkerkirin û hema wek rehîn de hatin girtin û wek hevkarên leşkerî de hatin perwerdekirin. Ji xwe piştî vê jî ji kesên ku di mektebên eşîran ên li Stenbolê hatiye vekirin de perwerde dîtin re li ser vê bingehê erk hatin dayîn.
Kiryarên bi heman rengî li Kurdistanê di dema damezrandina komarê û di salên piştî wê de jî hatin dîtin. Ev yek bi taybetî di dema tepeserkirina serhildana koçgirî de eşkere bû. Vê yekê rolek lîst ku serhildana koçgirî bi herêma etnîgarî ya kulê dest pê kiribû ve sînordar bimîne. Koçberiya Kurdên koçgirî ji aliyê eşîrên Kurd ên hevkar ve hate astenkirin û neçar hatin hiştin ku teslîm bibin. Di tepeserkirina serhildanê de li gel daxuyanî û sozên teşwîqkirinê cevherê hêzên ku hatine bikaranîn jî ji ya hêzek leşkerî ya asayî wê de tir çû. Sakallı Nurettin Paşa û Topal Osmanê ku di serhildana koçgirî de erka wan tepeserkirin bû, endamên teşkîlatı mahsusa ku ji aliyê İttihat û Terakî ve hatibû damezrandin bûn. Hêzên ku dibin fermandariya wan de bûn jî xwedî hin îmtiyazan bûn. Serhildana koçgirî ji aliyê hêzên ku xwedî karakterek bi vî rengî bû ve hat tepeserkirin. Ji aliyê Topal Osman ve li behra reş fetisandina rêveberên Partiya Komünîst a Tirkiyeyê ku di pêvajoya îlankirina komarê de ji Rûsyayê vegeriya bûn, li kêleka wê di gelek karên qirêj û tarî de cih girtina wî di warê fêmkirina vesfa hêzên ku di tepisandina serhildana koçgirî de hatine şoğulandin de daneyek girîng dide. Di salên piştî îlankirina komarê de polîtikayên weke vê yên li hember Kurdan hatine meşandin berdewam kir. Di serhildana Şêx Seîd de hat xwestin ku bi şoğlandina cudahiyên mezhebî Kurd li hemberî hev şer bikin. Ji bo ku serhildan bi qadek re sînordar be, were dorpêçkirin û li der dor bela ve nebe rê li ber wê hat girtin. Ji bo pêkanîna vê yekê hewl hat tayîn ku eşîrên Kurd ên li deverên derdorê werin bikaranîn. Piştî tepeserkirina serhildana ku li ser bingeha komkujiyên ku hatine kirin pêk hat, li ser dadgehên serxwebûnê ku dibin qanûnên takrîrî sukûn hatibûn damezrandin û xwedî hêzên awerte bûn de darizandin hatin li darxistin. Li ser bingeha van biryarên bi lez û bez ên dadgehê bi taybetî serokên serhildanê hatin îdamkirin, xelk jî hat sürgûnkirin. Ji bo ku komkujiyên di dema serhildanan de hatine kirin li qada navneteweyî neyên zanîn, herêmên ku komkujî lê hatine kirin wekî herêmên qedexekirî hatin ragihandin. Di serhildanên Agirî û Dêrsimê de jî polîtikayên hevpar ên bi heman rengî hatin sepandin.
بەلێ تەماشاوانên مین هێژە ئەم بێ هەفتەی jî bi berdewamiya polîtikayên şerê taybet li pêşberî webûn û ema tindawiya bernameya xwe ya torên tarî heya bernameyekî din û mijarekî din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.